Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ves salatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. Sohbeta me îro de em ê behsa îhtîfala bi îda mîladê û bi teşbîha zerara teşbîha bi xeyrî mu'mina em ê li ser vê mijûl bibin înşeallahu teala. Ancak temelê we'za me li ser vê hedîsa Pêxember e sallallahu aleyhi we sellem ku Pêxember sallallahu aleyhi we sellem ew jî ji nubûatê Pêxember e. Yani ku ji musteqbel xeber daye û her daîm jî weke pêxember derketiye. Gotiye leterkebunne sunene men kane qeblekum şibren bi şibrin ve zira'an bi zira'. Bê şubhe winê bidne pey rêçika vayê beriya xwe. Di rîwayetekî de jê pirsîne gotiye Yehûdî filah in gotiye ma yê kî bin, ji xwe yê ew bin. Di rîwayetekî de jî gotiye Faris in. Yanî hûn ê bibine tabi'ê rêçika vayê beriya xwe. Murad murada pêxember ne tevê ummetê, tevê ummetê îtîfaqê nake ser dalaletê. Yanî hinek ji Efradê ummetê, Pêxember gotiye wenê bine tabi'ê vayê beriya xwe yanî Yehûdî û filaha dînsiz e. Êdî Pêxember gotiye şibren bi şibrin we zîra'en bi zîra'en. Bost bi bost, zîra bi zîra wenê wa teqîb bikin. Yanî fazlesîle wenê bibine tabi'ê we. Hatta lew enne ahadum dexele cuhre dabbin ledexeltum. Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem bi eger yek ji wa, yek ji wa yanî ji Yehûdiya û ji filaha, ji dînsiza bikevê qulka gumgumokê, Ledexeltum hûn ê jî bikevnê. Halbikî qulka wê zehf teng e. Zehf jî bêhna meskena wê ecêb bêhnayê nexweş e û vîracilî ye jî, ne duzgin e jî, lekin gava ew bikevnê de hûn ê bêmarîfet tê de heye. Hûn ê bêmarîfetek tê de heye Wîn jî xwe li wê qulka gumgumokê hûn ê xwe rast bikin. Ev hedîs heta vir Buxarî Muslim jî rîwayet kirine. Ev eka hayê paşî li ba hakim heye ancak Hafizê Zehebî gotiye sehîh e. Ve hetta lew enne ehadehum cama'a imra'etehu bitterîqî lefealtumuhu ne'azenallah. Eger yek ji wa di rê de herê ba kufletê xwe û hûn jî xwe teqlîdî we bikin, hûn jî di rêya am de, di baxça de, di derê ku xelk tê de digihne hevdû de, hûn jî eynî wê fêla xebîs hûn ê bikin. Li vê de mirov bêje sedeqa Resûlullahî sallallahu aleyhi ve sellem. Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem rast gotiye. Yanî di vir de Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem dibê nebine tabi'ê we. Hûn Müslüman in. Heta Rabbê Izzetê ve keyfe tekfurûne ve entum tutla aleykum ayatullahi ve fîkum resûluh. Çawa hûn dibine tabi'ê kufrê, hûn diçine pey riya kafire û kitaba Xwedê ji we re tê xwendin, pêxemberê Xwedê di nav we de ye. Yanî di destê me de kitaba Rabbê Izzetê heye, sunneta pêxember heye, digel wî qasî jî em xwe dişibihênine Yehûdî filaha dînsiz e. Heta zemanekî hîndik pişt pêxember re em dimeyzênin Yehûdî filaha pêxemberê xwe kuştine, hinek misliman rabûn xelîfê xwe kuştin. Îmamê Omar kuştin, Îmamê Osman kuştin, Îmamê Elî kuştin. Ew bûne 72 firqa. Em mêzênên ummeta Muhammed sallallahu aleyh ve sellem bû 72 firqe, firqekî tenê firqa naciye ji wa ma, bû 73 firqe, firqekek tam ser riya heq ma. Em mêzênên di kîbra xwe de, di gurûra xwe de, di fexra xwe de, di irqa xwe de dîse dane pey kafir û pey yehûdî ye. Heta piştî xîlafetê ku xîlafet rabû ji nava misilmana, misilmana her tiştê kafira qebûl kir. Her tiştê kafira di nava xwe de, her exlaqsiziya wa di nava xwe de bi cî kirin. Îro di lîba îro di soqaqê misilmana de lîbasê ku têne firotan lîbasê ehlê kufrê ne. Muameletê wa di îqtîsadê de gayrî îslamî ne, siyasetê de exlaqê wa gayrî îslamî ye. Ji bo wî qasî gerçekten em bûne tabiê wa. Heta Alim nema Xwed Teala ji wa razî bê wekî Sufyan bin Uyeyne gotiye alimê me gava difesidin eynî wekî alimê Yehûdiyan e. Demekî hinek alimê me ku bi ilmê xwe emel nakin û dibine deccalê ummetê gerçekten ew jî wekî ulemayê zerara wa dibe wekî ulemayê Yehûdî ye. Gelek însanê me Çeşît çeşît îbadet ji ba xwe peyde kirine û di riyê dalaletê de çin bê îlm û bê huccet eynî weke filaha. Gelek adet me îcad kirine weke adetê filaha. Demekî hedîsa Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem Gerçekten hatiye bicîkirin lazim e em xwe muhafaze bikin. Pêxemberê me sallallahu aleyhi ve sellem hadîsekî de ku Ehmed bin Hanbel rîwayet kiriye gotiye men teşebbeha bi qewmin fehuwe minhum. Kesê xwe benzetmişî qewme bikî qewmekî bikê ew ji ji wa ye. Demek kî di va adetê fuluh û yehûdiya wa de gerek em xwe benzetmişî wa nekin. Em ê hij Îsa pêxember bikin. Çimku Qur'ana me yê Azîmuşşan di suretê Meryem de behsa doğuma Îsa aleyhîsselam fazlasîle kiriye. Heta navê suretekî Qur'anê bi navê diya wî daye navdan. Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem xwe jî hedîsekî ku Buxarî û Muslim her du rîwayet kirine, gotiye, Ena ewlen nasî bi Îsa ibnî Meryeme fid-dunya wel-axire. Ez ji her kesî ji Îsayê kurê Meryem re pêştir im dinya û axiretê de. Kesekî Îsayê kurê Meryem hebe ez im. Wel-enbiyau ixwetun lu'ilatin ummehatum şetta ve dinum wahid. Pêxemberê Xwedê birayê hevî ji bavekî ne, diya we diyê wa başqe ne. Dînê wa yek e, şerîetê wa başqe ne. Yanî ez û Îsa pêxember, tevê pêxember, pêxember dibêje dibe em birayê hevdû ne. Bavê me hemî ye Îslam e, îman e, şerîetê me je başqe jî bin, dîse em kurê bavekî ne. Yanî me hemî kurê Îslamê ne, em hemî misilman in. Ji bo wî qasî gerek e Em xwe netişbihnewa. Hedîsekî Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem derbas dibe ser va pîrekê ku xwe tişbêne pîrekê gayrî misliman e. Em ê vê hedîsa Pêxember ji we re mana kin em ê derbasî sefhekî dî bibin înşallah. Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem gotiye, hedîs sehîha Muslimê de derbas dibe. Sinfani min ehlin nari lem erahuma. Dîse Pêxember ji nubuata xeber dide. Dibê dij sinif ji ehlê agir hene ji ummeta min muane dîtiye. Ev her du sinif di wextê pêxember de tune bûn. Qewmun ma'ahum siyatun ke eznabil beqerî yadribûne biha nas. Qewmeke bi wara eynî weke dûvê çêlekê qamçî hene. Bi wana Li zeîfê însana didin zulmê dikin. Ev qismekî ji wa ye, di wextê pêxember de ev zalimê ha evê ku misilmana dine ber jopa wekî îro yehûdiyê ku nahêlin ehlê Filistînê herne Camiya Qudsê dikevine pêşiya we û wa jopê xwe li wa didin, Pêxember sallallahu aleyh ve sellem gotiye, Ma we nedîtine lê bilê yê werin. Sedeqa Resûlullah em vî sinif însanî dibînin. Sinfê dî jî, Ve nîsaun kasiyatun ariyatun mumîlatun maîlatun ruûsuhunne keesnîmetil buxtil maîle. La yedxulnel cennete ve la yecidne rîhaha ve inne rîhaha la yucedu min mesîreti keza ve keza. Hinek pîrek in Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem. Bi cilên tazî ne. Ji ber xatirê ku cilê wa şefaf in. Cilê wa kurt in, teng in. Pêxember gotiye bi cilên lê belê tazî ne. Mumîlatun maîlatun, xelqê ji riya heq diderxin, dibine fitne ji zilamê misilmana re, ew bi xwe jî ji riya heq derketine. Pêxember sallallahu aleyh ve sellem behsa tîpê serê wa dike, pora wa dike. Dibê serê wa ke esnîmetil buxtil maîle, wekî namila Va devihê kûsa xwar e. Qismekî ji deveha namilê wa fazde gir e, heta meyl dide. Yanî evê ha jî paşiya serê xwe, pora xwe eynî têxine weke namila wê devihê. Pêxember bê evê ha naçine cenetê, bêhna cenetê jî nakin. Bêhna cenetê ji mesafa Ev qas hev qas di rîwayetekî de qonaxa 500 salî tê ew bêhneya wê jî nakin. Îdî ev ne bi tenê mesûlê ji vê lanetê ne, mesûlê ji vî cezayê ne. Bavê wa jî, birayê wa jî, zilamê wa jî, kurê wa jî wextê ku wa ji wê fi'la wa yê Xebîs ji vê benzetmehayê rezîl wa muhafeze nake ew jî ortaqê sûcê wan e. Xwe Teala me tev de muhafeze bike. Em ê vê hedîsa pêxember dî jî bêjin, Leyekûnenne min ummetî eqwamun, Hinek qewm ji ummeta min ê çêbin, yestehillûne hirre, yestehillûne l-hirre wel-xemre wel-measif. Zinayê helal dikin. Meazenallah. Eraqê helal dikin. Va çalgiya helal dikin. Dansê helal dikin. Xwe Teala me muhafaze bike. Xwe Teala ummeta Muhammed şiyar bike. Xwe Teala dîsa me vegerêne ser riya Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem me bigerêne ji wa xurebayê ku pêxember derheqî wa de gotiye Fetûba lilxurebai, Cennet ji xerîba re bê, seadet ji xerîba re bê. Gava gotine we menil xurebau ya Resûlallah, û xerîb kî ne ya Resûlallah? Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem gotiye, Ew ê ku suneta min sax dikin piştî ku suneta min miriye suneta min sax dikin. Xwe Teala me bigerên ji wayê ku suneta pêxember sax dikin. Wayê ku li sunetê dibine xwedî, wayê ku xwe ji îtîbaa Yehûd û filaha, ji adetê kufrê, ji exlaqê wayê resîl muhafeze dikin. Ve axiru dawana enilhamdulillahî rabbil alemîn ve sallallahu ala nebiyî Muhammedin ve alî ve sahbihî ecmaîn. Amîn. Velhamdulillahî rabbil alemîn.